Hesen em pitir zanyariya ji te werbigirîn dor vê pirsê. Silav Diyar, em li ber derê Dadgeha Mêrdînê ne. Li çaremîn Dadgeha Sizayê Giran ya Mêrdînê doza kuştina endamên her pênc endamên du malbatên Duhokê piştî şeş mehan îro birêve diçe. Îdianame anku angaştname hatiye amadekirin ji 87 rûpelan pêk tê. Di wê îdianameyê de her wiha kesên tometbar an kesên bikuj îfadeyê wa cih digirin û pêwendiyên wa yên di navbera hevdû de yên bi rêya telefonê bi rêya WhatsAppê ew cih digirin. Bi wî rengî piştî şeş mehan yekem rûniştina ku daniştina vê dozê dê dest pê bike saet derdorê neh û nîvê. Her dê malbatên dê parêzerên her du malbatan dê li vê derê dê beşdar bibin, beşdarî danişînê bibin. Ji malbatan jî her wiha kesûkarên wa hatine ew jî dê li vê derê beşdar bibin. Em li ber derê dadgehê ne ji aliyekê ve jî hevalê min Enes Ozgultekin hinek van dîmena bila li gel we parve bike yên dadgeha Mêrdînê ne. Diyar pênc kes têne darizandin halê hazir ji van pênc kesan yek ji wan wekî ku negirtiye tê darizandin lê belê çarê wa girtî ne. Ev e şeş mehe di zindana Mêrdînê de ne li wê derê tên girtin. Ji van çar ev çar kes kî ne behsa wan bikim du kesên we tometbarên sereke ne ku di wê otomobîlê de di vîdeoya de jî xuya dike yên kesên ku esas kuştin kirine. Kesek ji wan jî qîzek e, qîzeke anku keçikeke dibên ku destgirtiyê yek ji wan tometbaran e. Kesek din jî heye ku otomobîl daye van kirê. Ev her çar vê derê têne tometbarkirin. Îdianame anku angaştnameya ku hatiye amadekirin ji 87 rûpela me ku pêk tê tê de ji bo bi taybetî her wiha sê kesan, du kesên tometbarên sereke û kesê ku otomobîl daye va kirê, ji bo her sê kesan sizayê heta hetayê yê girtîgehê tê xwestin û her dîsa ji heşt sala heta 11 salan jî sizayê hepsê yê girtîgehê tê xwestin. Ew keçika ku alikariya wan kiriye an ku ew çek, ew demance veşartiye li mala xwe dûvre hatiye girtin, ew jî tê de darizandin ji bo wê jî heşt sala heta 11 sala siza tê xwestin. Bi vî rengî ye. Bi her awayî ev mesele tê te lêkolînkirin, lêkolîn li ser berdewam dike lê mereqa xelkê ew e ku ev kesên ku di îfada xwe de dibêjin wan ji bo pereyan, ji bo ku pereyan bi dest bixin ev bûyer pêk anîne, bûyer kirine. Gelo ev e rast e yan ne rast e lewra Di wê demê de ew çenteyê ku ji otomobîla malbatên Duhokî biribûn, 310 lîreyên Tirkî tê de bûn tenê ew biribûn yanî di wî çenteyê de ew derketibûn. Gelo li pişt vê meseleyê çi heye, çi tune ye ji aliyê hem yê asayîşa Diyarbe yê Mêrdînê ve yanî yê cendermeyan ve her jî yê polîsan ve û yê serdozgeriya Komariya Mêrdînê ve ser vê meseleyê ew lêkolîn her wiha birêve diçin. Ew kesên ku tometbar in Yek ji wan her wiha ji beriya niha li Duhokê kar dikir. Duhokê xebitî bû ji beriya ku vê bûyerê pêk bînin du rojan ji aliyê gumrika Îbrahîm Xelîl derbasî Xabûrê dibe û li vê derê her wiha ji Nisêrbînê van malbatan dişopînin heta derdorê 20 kîlometreyeke ji Nisêrbînê dûr dikevin ber bi riya Mêrdînê ve li wê derê her wiha vê bûyerê pêk tînin û ewil li gorî îfada we Di cama cama xwe deynin xarê û di camê re dibêjin vê malbatê tekelê we anku lastîkê we teqiyaye. Ew otomobîla malbatan disekine li wê derê her wiha gulebaran dike, bi awayeke hovane gulebaran dike, hemiya dikuje ji serê wan gulebaran dike. Her wiha Belê. Mela Ehmed li wê derê dema ku birîndar dibe radikin nexweşxaneya Midyadê ji wê derê jî ji bo Elezîzê tête rêkirin lê belê dûvre Mixabin ew jî li wê derê temam dibe. Bi vî rengî hem raya giştî ya Bakurê Kurdistanê bi taybetî ya Mêrdînê bertek nîşanî van bikujan dabûn, van kesan dabûn û gotibûn ku ew jî dixwazin ev mesele her wiha demildest bête zelalkirin, bête ronîkirin. Gelo îro dê çi biqewime? Em dê wê bişopînin. Diyar di dadgehê de dibe ku ev dadgehkirina van tometbaran her çend saleke jî berdewam bike. Lewra Delîlên ku hatine berhevkirin gelo hemû hatine berhevkirin yan hindek ji wan mane. Îro li ser vê yekê her wiha dê mutala bêne dayîn ji aliyê dozger ve bi taybetî. Bi vî rengî em jî li ber derê dadgeha Mêrdînê ne herbet her pêşhatê ku em bi dest bixin em dê li gel we parve bikin. Hekar. Bêguman belê Hesen Kako rûydaneka diltezîn bû bo hemî xelkê Duhokê û yê Kurdistanê û hêvî dikin jî ku ew bi kuj bigihin heqê xwe yê yasayî. Dest xweş mandî nebî.